د چارچوبەیە باشکردنا ژێرزەمینە چاندنیە دەستەیە چاندنی و ئابووریە یا کانتۆنا ڕەقایە لەسەر پرۆژەیە وادی مەنگەلان دەخەبتە. دوێ پرۆژەیەدا 3000 مترکاب ژاخێ هاتیە ڕاکردن ji wê 600 metrekab ji bo avakirina bendekê hatiye veguhestin. Li gel wê rêya herikîna avê hatiye çakirin û boriyên avrêjiyê jî hatine danîn. Piştî wê 180 metrekab ji kevirên bazil di erda projeyê de hatine danîn û li ser wê 90 santimetre ji çîmentoyê hatiye lêkirin. Li gorî berpirsên projeyê, proje di qonaxa xwe ya dawî daye û dê di demeke nêzik de jî bi dawî bibe. بعد ورود شكوى من قبل الأهالي وقسم التشغيل إلى قسم پشتیگلی و گازنên welatiyan yên li ser wadî Mengelan ji ber ku ji xizmetê derket bû me yekser berê xwe da wir. Me dît ku ji du aliyan ve hatiye şikestin. Aliyê yekem dirêjahiya wî 35 metre ye û aliyê duyem derdora 20 metreyan bû. Her du şikestin jî derdora wa hat bûr û xwandin û kortên mezin têde çêbûn. متر ووجود تكهفات أسفل الشاحط.